دەمساڵە زستانی لە ڕۆژئاوای کوردستانی دەست پێ دکا. وڵاتیان دەڤەرێ ji بۆ ئامادەکاریên سەرما زستانê dest bi kirîna sobeyan dikin. Lê piştî daketina bazaran dîtin nirxê sobeyan bilind in û nirxê hin cûreyên sobeyan digihêje nêzî $85 Amerîkî û ev yek zêdeyî karînên hejmareke mezin ji welatiyan e. والله الجور اسعار غلاء يعني حقي راتبي موظفكي صوباك بيناي وبوري وعداي بيناي كاش غير مازوتي جيت بحسبيني يعني حرمه راتب ترا كسيناكي جبر بوهابونا نرخي صوبيان وتنبونا كارينان هن ولاتي صوبين كevin ين سالين بوري چاك دكن چاك سازكي صوبيان لبازارا قامشلو دبيجا كو هجمارك مازن جولاتيان صوبين كevin چاك دكن چمكي تو کارگهên sobeyan li deverê tunena û piraniya wan ji derveyê rojavayên loma nirxê wan buhana. gelek welatî karînên wan tunena sobeyên nû bikirin. Têne cem min û ez wa çak dikim. Eger sobeyên nû bikirin divê 15 heta 20,000 lêreyên Sûrî bidin. Lê çakkirina wan tenê 3-4 in. Wek tê zanîn zivistana Rojavayê Kurdistanê pirsar û cemidiya. Di 5-6 salên borî de kehrebeya deverê ji rojê tenê du demjimêran heye. Her wiha krîza sûtemeniyê jî ta roja îro berdewam e. Lêderiya komînan ra her malbatek dikare sûtemeniya pêwîst dabîn bike. Dilovan Çeto, Kurdistan 24, Qamişlo.